وزیر بەڕەوانیەیە ئیسرائیلê ئەڤیگدۆر لیبرمان نوچەیەکە نو دەربارەی بالافira Rûsyê êl-bîst ya ku beravaniya asmanî ya rejima Esed anî bû xwar beramberî beravên Laziqiyê li Sûriyê duşemba borî belav kir. Liberman got ku beravaniya asmanî ya rejima Esed balafira Rûsya aniye xwar piştî çûna balafirên cengî yên İsraîlê ji bo bingehên xwe. Serokê Hêzên Asmanî yên İsraîlê Emîkam Nurkîn îro berê xwe da Rûsyê li gel şandeke leşkerî pile bilind. Nurkîn wê nemayîşekê derbarî zincîreya bûyeran ya kod-egera wê de ew êrîşa wan ya leşkerî hatiye rûdan wê pêşkêşî berpirsên Rûsyê bike. Serokê rejima Sûriyê Beşar Esed ji aliyê xwe de çarşemba borî di nameyeke behîdariyê de ji bo serokê Rûsyê Vladimir Putin re derbarî kuştina 15 leşkerên Rûsyê yên di balafira Rûsyê de bûn, dema ji aliyê baravaniya Esed ya asmanî ve hate xwar got ku wan ew balafir bi şaşî armanc kiriye di dema baravanî di ber êrişên balafirên İsraîlê de. Ew daxuyaniyên Esed hatin hevdemî çûna şanda İsraîlê ji bo Rûsyê û nûçeya ku cihê matmayînê bû derbarî çûna balafirên İsraîlê beriya koçekdarên Esed wê balafirê armanc bikin.